Dema xweş be bînerên hêja îro hevdeyê çile sala 2022 ji rojan jê roja duşemê. Bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên ku li seranserê cîhanê rû dane, em ê careke din hewl bidin di nava 20 deqe de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja li sînorê Ewropa û Rûsyayê êdî tevger û jimareke zêde ya leşkeran metirsiya derketina şerekê jî bi xwe re daye zêdekirin. Polonya û welatên Baltîkê 30,000 leşker li sînorê Belarûsê bi cih kiriye. Ev îdaya Serokkomarê Belarûsê Lukashenko careke din bal hemû daye li ser aloziya li sînorê van welatan. Her wiha Lukashenko got, di meha Sibatê de wê Belarûsya û Rûsya tetbîqateke din ya leşkerî ya berfireh pêk bînin. Dengê leşker û tankan ji sînorê Ewropa kêm nabe. Di demekê ku Rûsya dibêje êdî sebra wan nemaye, ji Bîlarûsê îdîayên aloziyê kûrtir bike derket. Serokkomarê Bîlarûs Aleksander Lokaşenko têkildarî plana tetbîqata leşkerî ya hevpar a Bîlarûs-Rûsyayê li Koşka Serxwebûnê ya welat bi rayedarên leşkerî re hevdîtinek pêk anî. Aleksander Lokaşenko îdia kir ku li sînorê Polonya û welatên Balatîkê zêdetirî 30,000 leşker, amûr û çekên nû hatine bicihkirin. Lokaşenko diyar kir ku Polonya ji bo li herêmê amûrên leşkerî bi cih bike, serî li NATO'yê daye. Çima ev yek tê kirin? Dibe ku encamên vê yekê hebin. Ji bo tiştekî cidî amade dikin. Bi kêmanî ji bo tiştekî dirêj. Serokkomarê Bîlarûs bal kişand ser hebûna leşkerên Amerîkayê yên li welatên rojavayê Bîlarûs û ev tişt anî ziman. Li Polonya û welatên Baltikê heşt heta 10,000 leşkerên Amerîkayê hene. Amerîka wê li wir çi bike? Hûn yên ku ji dûr hatine çima tetbîqata me û Rûsya rexne dikin? Hinek aliyên şerxwaz eşkere banga li derketina şer dikin. Aleksander Lokaşenko îşaret bi wê yekê jî kir ku rewşa sînorên başûrê Bîlarûs jî metirsîdar e û wiha domand. Ukrayna hêzên xwe yên leşkerî zêde kiriye. Taybet hêzên netewperestên radîkal hatine bicîhkirin. Lukaşenko da zanîn ku Ukranyayê li nêzî sînorê Bîlarûs operasyoneke taybet pêk aniye û derdora 10,000 leşker ber bi herêma sînor ve hatine vekişandin. Tevî bertekên welatên Ewropayê wê tetbîqata leşkerî ya Rûs-Bîlarûs di meha Sibatê de pêk were. Ji niha ve ya tê xuyakirin ev tetbîqat wê rewşa heyî aloztir bike. Belê Pekînê jî çavê xwe berdaye Rojhilata Navîn piştî vekişîna hêzên Dewletên Yekbûyên Amerîka ji hinek welatên Kendavê li herêmê nîqaşên valatî û dagirtina cihê wan tê kirin, Çîn jî bi trafîka dîplomasî ya li gel welatên Kendavê balê dikişîne li ser xwe. Wezîrê Karê Derve yê Çînê Wang Yi got, Ti armanceke me ya tejîkirina valatiya piştî vekişîna Dewletên Yekbûyên Amerîka li Rojhilata Navîn pêk were tine ye. Li Rojhilata Navîn bi vekişîna hêzên Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ji hinek welatan re valahî çêbûye û bala welatên din kişandiye. Çîn weke welatê sereke yê çavê xwe berdaye Rojhilata Navîn tê dîtin. Li gorî nûçeya Global Times, Wezîrê Karên Derve yê Çînê Wang Yi piştî hevdîtinên xwe yên bi rêxistina hevkariya Kendavê re ku hefteya borî li welatê xwe mezûvanî wî re kiribû nirxandinek kir. Wang Yi bal kişande ser valahiya piştî vekişîna hêzên Amerîkayê ji beşek welatên Kendavê û got, Em di wê baweriyê de ne ku gelên Rojhilata Navîn xwediyên herêmê ne. Li vir valahiya hêzê nîne, pêwîstî bi xwedîderketinekê nîne. Çîn her tim piştgiriyê dide aramî û lezkirina pêşketina Rojhilata Navîn. 7. Wang destnîşan kir ku divê civaka navneteweyî tevkariyê li îstiqrara li Rojhilata Navîn bike lê xwe ji destwerdanên ku dê bibe sedema pirsgirêkan dûr bihêle û ev tişt anî ziman. Pêdiviya Rojhilata Navîn bi pêşketinê heye. Welatên herêmê dikarin ji modelên biyanî fêr bibin lê divê modelên biyanî kopî nekin. Neolîberalîzm ne derman e. Hefteya derbasbûyî wezîrên karên derve û şandeyên pênc welatên Kendavê serdana Çînê kiribûn. Wezîrê Karên Derve yê Çînê Wang li bajarê Wuşî yê li nêzî Şangayê pêşwaziya şandeyan kiribû. Wang dazdeh çileyê bi Wezîrê Karê Derve yê Tirkiyê û çardeh çile jî bi Wezîrên Karên Derve yê Îranê re civiyabû. Çavdêr û şîrovekarên siyasî hewldanên Çînê yên li Rojhilata Navîn weke daxwaza hêzeke nû ya li herêmê pênase dikin. Tê gotin, welatên Kendavê dixwazin piştî Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê niha rêveberiya Pekînê bikişînin aliyê xwe. Bilê Koreya Bakur sala nû bi ceribandina mûşekan dest pê kir, di bi kêmanî du hefteyan de ceribandina çaremîn ya mûşekan jî pêk hat. Îro jî paytext Pyongyangê du mûşekên nû ceribandin, Japonya û Koreya Başûr jî ceribandina mûşekan piştrast kir. Korya Başûr îdia kir ku Korya Bakur roja duh du mûşekên blastîk ên menzîla kurt ji balafirgeheka paytexta Pyongyangê avêtine. Ji destpêka mehê ve ev ceribandina çaremîn a Korya Bakur e ku pêk hat. Ceribandina moşekan îro saetên seherê pêk hatin. Zêdebûna van ceribandinan jî weke gefeke li dijî welatên Rojava û taybet Emerîka tê pênasekirin. Japonya jî ceribandina moşekên nû piştrast kir. Wezîrê Parastinê yê Japonyayê Kîşî Nûbû ragihand ku Korya Bakur bi saeta herêmî saet 8:49 û 8:52 du mûşekên cuda yên bilastîk ceribandin. Wezîr got, Mûşekên ku tên texmînkirin 300 kîlometre dûrahî û bi bilindahiya 50 kîlometreyan li deryayê ketine. Serfermandariya Hevbeş a Korya Başûr jî ragihand ku mûşekên bilastîk ên ku ji Korya Bakur hatine avêtin dibe ku yên menzîla wan kurt bin. Li gorî daxuyaniya Sererkaniya Korya Başûr, fûza ji herêma Sunan a ku balafirgeha Pyongyangê lê ye hatine avêtin. Mûşek bi navbereke çar deqeyan hatin avêtin. Piştî dûrbûna 380 kîlometre û bi bilindahiya 42 kîlometreyan mûşek li deryayê ketiye. Korya Bakur bi mûşekên dawîn ên ku hatine avêtin ji serê salê ve ev ceribandina çaran pêk tên. Tevî cezayên ku ji ber bernameya nuklerî ya Neteweyên Yekbûyî li ser Korya Bakur sepandibû jî xebatên xwe yên ji bo çêkirina çekan didomînin. Herî dawî hefteya borî hikûmeta Pyongyanê mûşekên hîparsonîk ceribandibû. Mûşekên hîparsonîk bi leza şeş pêhnok 125 kîlometre diçin. Ev yek jî ji leza deng a 1235 kîlometre bi qasî pênc qatî bileztir e. Ji ber ku ji aliyê pergala parastinê ve nikarin werin têkbirin. Mûşekên hîparsonîk wekî teknolojiya şer a pêşerojê tê dîtin. Belê li Nîjerya çeteyan careke din komkujî pêk anî dê êrişa çeteyan ya li herêma Dankode ya dikeve bakurê welat de herî kêm 50 kes hatin kuştin. Li gorî nûçeyên di çapemeniya cîhanî de bi dehan çekdarên bi motorsiklêtan li gundê Dankade ya parêzgeha Kabiyayê bi leşker û polîsan re ketin şer. Di encamê de Du jê leşker 50 kesan jiyana xwe ji dest dan. Di êrişa ku gelek kes birîndar bûn de bi dehan xanî hilweşiyan û gelek heywan jî telef bûn. Li hin eyaletan ji ber êrişên çekdaran yên li ser motorsiklêtan li welêt bikaranîna motorsiklêtan jî hatiye qedexekirin. Herî dawî di êrişên çar pêncê çile li parêzgeha Zamfarayê pêk hat de bêtirî 200 kes hatin kuştin. Tevî ku hikûmeta Serokkomarê Nîjeryayê Muhmûd Buharî jî hewl dide li herêmê cuda tedbîran bigire jî, êrişên rêkxistinên terorî û çeteyên li dijî sivîlan, revandina ji bo fîdye û êrişên li ser dibistanan nikarin bên astengkirin. Serok Buharî ku çekdarên li welêt weke terorîst îlan kirî, piştî êrişa li Zamfara biryara zêdekirina leşkeran li parêzgehê da û ferman da ku Tavilê sûcdar bêne girtin. Belê îro navendên veguhestina sotemeniyê li Abu Dabiyê bûne armanca êrişa balefirên bê mirov, sê kes hatin kuştin û her wiha şeş kes jî birîndar bûn û Hûsiyan ev êriş li xwe girt. Bûyer li herêma El Mesafa rû da. Li gorî rayedarên Îmaratê sê sarincên veguhestina sotemeniyê di armanca êrîşa dronan de teqiyan. Li derdora balafirgehê nû ya Abu Dabiyê jî şewat derket. Ji ber êrîşê sê kes mirin û şeş jî birîndar bûn. Têkildarî awayê êrişê û çekên hatine bikaranîn lêkolîn dest pê kirin. Di vê navberê de çekdarên Hûsî bi awayeke lezgîn berpirsyariya êrişê girtin ser xwe. Berdevkê Hûsiyan Yehya Serî li ser hesabê xwe yê Twitterê ragihand ku ew ê di dema pêş de berfirehiya êrişê jî parve bikin. Belê di jiyana rojane de teknolojî êdî weke pêwîstiyeke sereke lê hatiye. Piraniya van alavên teknolojiyê yên ku hatine çêkirin ji bo xizmeta civakê ne, lê hinek ji van metirsiya herî zêde li ser civakê çêdike, mînak dronên ku ji bo dîtina dîmenên xweş ên ji jor ve û lêgerîna kesên winda herî zêde dihatin bikaranîn, niha weke alaveke şer a herî zêde Metirsîdar derketiye pêş. Zavê Erdogan Selçuk Bayrakdar ku perwerdeya wê li Amerîkayê dîtî, ev dron bi çek kir û li dijî sivîlan bi kar anî, ji ber vê yekê jî mamosteyên wî yên zanîngehê Max Tegmark got ji ber ku wî perwerde daye Bayraktar fedî dike. Max Tegmark ê ku bi eslê xwe Swêdî ye û li Amerîkayê ye, li Enstîtuya Teknolojiya Massachusetts ya ku ji zanîngehên pêşeng yên welat e perwerdeya teknolojiyê dide, Takmark li zanîngehê perwerde dabû zavayê Erdogan Selçuk Bayraktar. Bayraktarê ku ev perwerde ji bo komkujiya bikaranî jî li gel mamosteyê xwe bûye cihê aciziyê. Takmark di axaftina xwe ya li gel rojnameyeke Almanî de Got, Ez ê ez fedî dikim ku min perwerde daya Bayraktar, Tirkiye dronên bi çek di şerê li Sûrî, Başûrê Kurdistan, Qerebax û Lîbyayê de bi kar anî, herî dawî jî bi firotina wê ji Etiyopyayê re bûye sedema ku sivîl bêne kuştin. Now, if you didn't like either of those two high-tech options, it's important to remember that low-tech Berê teqîna volkana Haipa ya li Tangoyê gelek welatên Pasîfîkê xistiye nava alarmê. Pêla bandora teqîna volkanîk heta li Almanyayê jî hatiye hîskirin lê ev teqîn herî zêde jî bandora xwe li girava Tango ya li deryaya Başûr kiriye. Teqîna volkan li hezaran kîlometreyî jî xwe da hîskirin. Ewrê ji xweliyê bi ser derya başûr bilind bû. Teqîna volkanekî li binê avê bû sedem ku pêlên deryayê bilind bibin û çend ji giravên Tongayê di nava avê de bimîne. Pisporan li ser encamên xweliya ku li vî welatê giravê belav bû hişyar da. Rayedarên Amerîkayê dîmenên peykê yên teqînê weşandin û diyar kirin ku teqîna volkan Hunga Tonga weke teqîna herî dijwar û xurt a sedsala 21an xuya dike. Lêkolînên jeolojîk a Tongayê diyar kir ku gaz, dû û xwelî bi 20 kîlometreyan bilind bûne. Li gorî nûçeyên di çapemeniyê de hatin weşandin, piştî teqîna destpêkê ya roja çardê çileyê pêlên biçûk ên tsunamiyê re rûdan. Lê belê teqîna duyemîn a roja şemiyê ewqasî giran bû jî ji Zelanda Nû ya ku bi 10,000 kîlometreyî dûr e hat bihîstin. Tevî Tonga, Amerîka û Japonyayê li Fîcî, Vanuatu, Zelanda Nû, Ustralya, Ekvador û Şîliyê hişyariyên Tsunamiyayê hat dayîn. Pêlên avê bi bilindahiya yek bêhnok 20 metreyî li paravên Japonyayê ket. Lehiya ku li Kalîforniyayê Santa Cruz bi teqîna volkan ve hate girêdan. Navenda Hişyarkirina Tsunamiyayê ya Pasîfîk roja Yekşemê hişyarî rakir. Ji ber teqîna volkan gelek welat ketin nava alarmê. Pêla zextê ya ji ber teqînê rûda li Almanyayê jî xwe da hîskirin. Belê di nava şert û mercên zehmet yên li cîhanê de bêedaletiya heyî pir baş xuya dike. Di rewşeke herî kembax de jî hinek dewlemend dibin li ser pereyê xwe pereyan qezenc dikin. Di heman demê de rêjeya kesên ku hejar dibin jî her ku diçe hîna zêdetir dibe. Rêxistina Oxfam ragihand ku heta 2030 li cîhanê Sê milyar û 300 milyon kes wê neçar bimînin ku rojane bi qasî pênc dolar û 50 sentî debara xwe ya jiyanê bikin, lê hemwextê vê di dema pandemiyê de jî li cîhanê deh dewlemendên sereke du qatî pereyê xwe zêde kirine. Raporeke nû ya Oxfam destnîşan kir ku dewlemendiya li cîhanê ya deh mirovên herî dewlemend ji destpêka pandemiyê ve ji yek nuqte pênc trîlyon dolarî derbas bûye. Di raporê de her wiha hat gotin, 163 milyon mirov di serdema pandemiyê de ketine jêr asta hejariyê, lê yên herî dewlemend jî dewlemendtir bûne. Oxfam rêxistineke xêrxwaziyek e ku li dijî newekheviya li cîhanê têdikoşe. Rêxistinê ragihand ku di navbera Adara 2020an û Cotmeha 2021an de dahata 99% nifûsa cîhanê kêm bû. Rêveberê şirketa Tesla Elon Musk û neh navên din ên herî dewlemend rojane yek bihnok sê milyar dolar li ser pereyên xwe zêde kirine. Oxfam pêşbînî dike ku heta sala 2030 sê milyar û 300 milyon kes wê neçar bikin ku rojane divê bi pênc bihnok 55 dolar û 50 santî bijîn. Rêxistinê bal kişand li ser bêedaletiya li cîhanê û wiha got, Divê hikûmet bacên dewlemendiyê berhev bikin. Oxfam dibêje, deh zilamên herî dewlemend ên cîhanê xwedî dewlemendiyeke têra xwe ne ku tevahî cîhanê derzî bikin û çavkaniyê ji xebatên têkoşîna ji bo guherina avhewayê re peyda bikin. Li Hindistanê gaweke lawereke pîroz tê dîtin heta ji bo gayan gelek festîval û rojên taybet jî hene. Li bajarê Tamîl Nadu di festîvala gayên Zeboyê de bi hezaran kes amade bûn. Gayên nehatine kedîkirin li ser dîka pêşbaziyê kêliyên zehmet bi xwediyên xwe dan jiyankirin. Hinek ji wan gayan Xwediyê xwe bi metreyan jî di erdê re kaş kirin. Gayên zebo yên ji bo festîvalê hatine amadekirin bi rengên cor be cor hatin boyakirin. Gayên ku gihiştin qada festîvalê êdî ji bo derkevin qada pêşbaziyê li benda wexta xwe man. Gayên zebo yên ji bo festîvalê hatin amadekirin li qadê kêliyên metirsîdar çêkirin. Di festîvala roja Înî û Şemiyê hate lidarxistin de Du kes mirin û gelek jî birîndar bûn. Her çiqasî 2014an pîrozbahî ji aliyê Dozgeriya Bilind a Hindistanê ve hate qedexekirin, lê dadgehên herêmî ev biryar ji nedîtî ve hatin. Belê bînerên hêj em li vir digihêjin dawê bultena xwe ya cîhanê û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.